Tirşîn dema ku dibe zivistan li ser sifreyê me kêm nabe. Yanî ji ber ku başiya wê heye antîoksîdan di navê de ye, probiyotîk di navê de ne, ji bo tenduristiya me bi rastî jî gelekî baş e. Lê nîqaşek heye bînerên ezîz. Ev nîqaş çi ye? Gelo kîja tirşî? Ya tirşiya ku bi lîmonê çêdibe an jî ya bi sîrkê çêdibe? Nûçegihana me Henîfe Islamaz Batar ew kameraman Sabahattin Bingöl îro li ser vê meseleyê da ku safî bikin sekinîn. Gelo tirşîn bi lîmonê çêve baş e an bi sîrkê? Deka were me her temaşe bikin. Limon daha güzel. Em dibêjin lîmon, lewra lîmon li gorê tehma devê her kesî ye. Lê sîrke li gorê her kesî nîne. Haziriyên zivistanê dest pê kirin. Li ser sifreyên me êdî tirşîn kêm nabe. Tirşiya vê derê qeletêlî ye. Em rind e, ji çûbxê tê, ji yilliq senelik çêdikin. Hem zaf xweş e, zem rind e. Hinek kes dema li ba xwarinê tirşîn tune be, xwarin ji wan re bê tam tê. Hinek kes jî ji bo şifayê dixwin. Tiştê yemege tirşî pir rind e. Hem jî saliqlî ye tirşî. Birçok nexweşiyê re rind e. Tirşîna îsot, bejik û firengiya li gorî tama devê her kesî hemû cureyên tirşînê li vê derê hene. Lê gelo ji bo tirşîn bi tam û lezet bibe û xera nebe, kam bi hevdu re ji osteyê tirşînê godarî bikin? Öncelikle. Pêşiyê me li gorî malzemeyên xwe ava xwe keland. Piştî ku ava me sar bû, Em avê berdin ser sîtlekê û xweya karê, lîmon an jî sîrkeyê dixinê û baş li hev dixin. Salatalarımızı koy. Em hinek xiyar, îsotên şêrîn û keleman dixinê. Paşê jî em bejik an jî tirozyan û firingiyan dixin tepik. Piştre jî em ava hazirkirî berdidin ser van malzemeyan. Di çêkirina tirşînê de ya herî girîng xwê ye. Divê meriv xwêya xwe baş eyar bike. Tuz her zaman için sıkı tut. Em tim xwêya xwe baş dixinê. Dema ku we xwêya xwe baş xistê, malzemeyên tirşînê nerm nabin û nahelin. Lê dema tu xwêyê hindik bixiyê, tirşîn him nerm dibe him jî xera dibe. Gelek faydeyên tirşînê hene lê pispor hişyar dikin û dibêjin kesên ku tansiyona wan heke divê zêde tirşînê nexwin.